Temaşevanên hêja, hûn meraq dikin tiştekî ku we nedîtiye di vê bultenê de bibînin? Xaniyê ku Serokê PKK'ê Abdullah Ocalan tê de ji dayik bûbû û tê de mezin bûbû, xaniyekî çawa ye? Berê xaniyekî kelpîçî bûye, kevin bûye, piştre hatiye nûjenkirin. Li ser her çar dîwarên wî xanî jî wêneyên cuda yên Ocalan û hevalên wî hene. Muhammed Ocalan birayê Abdullah Ocalan e. Rêberiya peyamnêrê Rûdawê Hêvîdar Ehmed dike. Dibe hundirê wî xanî. Dibêje ev xwişka min Hewa ye, ev diya min Ewêş e, ev jî bavê min e. Tiliya xwe dirêjî cihekî dike. Behsa civîneke Ocalan û Cemîl Bayik dike. Behsa hatina bavê xwe dike dema ku ew her du di civînê de bûne. Wê demê bavê wî derbasî hundir bûbû, tiştek ji Cemîl Bayik û Ocalan re gotibû. Binêrin berî 50 salî bavê Abdullah Ocalan, serokê PKK'ê, çi ji wî û ji Cemîl Bayik re gotibû. Ama serok di vir de ma. Ev xaniyê bû. Ev xaniyê bû werê. Em li vê hewşê hatine dunyê yanî em li ku. Diya tu dêka Diya min û bavê min varê. Em jê ne li vê hewşê. Jiyana me va hewşa. Binê Xwedê bike lê were. Bismillah. Wa hûn dua bikin. Mihemed دەرگای ژووری خەباتی سیاسی براکەی عەبدوڵڵا ئوجەلان بۆ ئێمە دەکاتەوە. هەر کە بە ژوورێک دەچین، ژوورێکە پرە لە یادەوەرییەکانی ئوجەلان کە رەنگە لە هەموو تورکیا بەس لەم ژوورە ئەوندە یادەوەری رێبەری پەکەکەی تێدا هەڵگیراوە. Abo va dökülmüş kevne va 974 de va xaniyê me dikir. Kûçka min e, va heve, va dayika min e. Ev dayika we ye. Navê wê çi bû? Evêş bû. Evêş. Ev xweha we navê çi bû? Hewa bû. Hewa û Evêş û. Va em bavê min e. Ev bavê we ye. Va bavê min e. Erê li vê derê Cemîl Bayik li vir rûniştibû. Binêre, va jî tiştekî tarîxî. Cemîl li vê derê rûniştibû. Serok li vir bû, e li vê derê bû. Ji bo me bêje çi got hat gotinê. Binêre, va ye tarîxî ye tabî. Bavê min ji vê de kete xêne. Mesela Kurd meseleka pir re giran e got. Hûn ê di bin de pir biwestine û got rastiya we bikin û derkete der. Û çi gotin? Va bû yanî. Çi gotin? Erê Cemîl li vir bû, Serok li vir bû, ez li vê de. Bîra te nayê çi gotin? Ewana piştî gotina. Tiştek negotin, dernekirin. Dayika min jê re şîr nîv û nanê xwe xwarin. Zaten va artık a dawiyê bû yanî va texmîn dikim 975 e.